Min hez kir bultena îro bi bûyerên şerê ku li dijî Duruziyên Sûriyê çêdibin dest pê bikim, dest bi bultenê bikim. Rêberê Duruziyên Sûriyê Şêx Hikmet El Hecerî ku lêvegera sereke ya Duruziyên Sûriyê bangeke lezgîn belav kir. Dibêje hêzên emnî yên Sûriyê weke çekdarên DAIŞ'ê ne. Got ew li dijî Duruzî û Elewiyan komkujiyan dikin û xwest bi lez destêwerdaneke nav dewletî çêbibe. Li ser milê hinek hêzên hikûmeta Sûriyê logoya DAIŞ'ê hatiye dîtin. Hûn dibînin ev çekdar in yan jî hêzên emnî yên Sûriyê ne lê kesek nizane ji kîjan welatên dinyayê hatine Sûriyê lê weke hêzên emnî yên Sûriyê êdî dest bi kar dikin. Logoya DAIŞ'ê li ser milê wan e yek di vê vîdeoyê de diyar dibe. Rêberê Duruziyan got, 5 meh di ser rizgarkirina ji rejîma dîktator re derbas bûn, lê hîn jî ew li bendê ne ku destûreke dadmend bê nivîsandin û hikûmeteke pirreng bê avakirin. Dibêje baweriya wan bi hikûmeta HTŞ'ê nayê, ji ber ku ew hikûmeteke bi riya grûpên çekdar welatiyên Sûriyê dikuje. Hikmet El Hicerî got ew daxwaza parastineke navdewletî dikin ku wan ji komkujiyan biparêzin. Dibêje pêwîstî bi avakirina komîteyan tune ye ku komkujî û binpêkirinan belge bike ji ber ku ew komkujî û binpêkirin bi awayekî eşkere têne kirin. Her wiha ji ber komkujiyên li berava Sûrê jî dilgiran in Û dibêje heman komkujiyên ku li dijî Elewiyan hatibûne kirin, li dijî Duruziyan jî têne kirin. Min hez kir bultena îro bi bûyerên şerê ku li dijî Duruziyên Sûriyê çêdibin dest pê bikim, dest bi bultenê bikim. Rêberê Duruziyên Sûriyê Şêx Hikmet El Hecerî ku lêvegera sereke ya Duruziyên Sûriyê bangeke lezgîn belav kir. Dibêje hêzên emnî yên Sûriyê weke çekdarên DAIŞ'ê ne. Got ew li dijî Duruzî û Elewiyan komkujiyan dikin û xwest bi lez destêwerdaneke nav dewletî çêbibe. Li ser milê hinek hêzên hikûmeta Sûriyê logoya DAIŞ'ê hatiye dîtin. Hûn dibînin Ev çekdar in yan jî hêzên emnî yên Sûriyê ne lê kesek nizane ji kîjan welatên dinyayê hatine Sûriyê lê weke hêzên emnî yên Sûriyê êdî dest bi kar dikin. Logoya DAIŞ'ê li ser milê wan e yek di vê vîdeoyê de diyar dibe. Rêberê Duruziyan got, 5 meh di ser rizgarkirina ji rejîma dîktator re derbas bûn, lê hîn jî ew li bendê ne ku destûreke dadmend bê nivîsandin û hikûmeteke pirreng bê avakirin. Dibêje baweriya wan bi hikûmeta HTŞ'ê nayê, ji ber ku ew hikûmeteke bi riya grûpên çekdar welatiyên Sûriyê dikuje. Hikmet El Hicerî got ew daxwaza parastineke navdewletî dikin ku wan ji komkujiyan biparêzin. Dibêje pêwîstî bi avakirina komîteyan tune ye ku komkujî û binpêkirinan belge bike ji ber ku ew komkujî û binpêkirin bi awayekî eşkere têne kirin. Her wiha ji ber komkujiyên li berava Sûrê jî dilgiran in Û dibêje heman komkujiyên ku li dijî Elewiyan hatibûne kirin, li dijî Duruziyan jî têne kirin.